Fermandariya Birêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û herwiha Birêz Îdrîs Zozanî berpirsê ragihandina Liqê Şingalê Partî Demokratî Kurdistan kiriye. Mamosta Nûrî ez ji cem te dest pê bikim. Ev serkeftina haya Partî Demokratî Kurdistan çaverê kirî bû? Belê. Zanê lê ne bi va ew ê. Yanî me digot tevî destpêkê ez pîrozbahiyê li gelî Kurdistan dikim. Pîrozbahiyê li cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî dikim û endamên partî tek û tek û yek bi yek. Yanî tiştekî berçav bû ku Partî Demokratî Kurdistan wê roj li pey rojê dengê xwe ziyad bike, kursiyê xwe ziyad bike, çimkî partiyekî helgirî proja netewî kurdî ye, helgirê xizmetkarê xelkê ye. Yanî aniha muqarene bike ew herêmên ku di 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 bi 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 îdara partî cudayê herêmên bi îdara Xeyrî partî ne, em bêjin were Hewlêrê temaşe ke, Duhokê temaşe ke. Yanî partî tedî tecrûbê xwe bi gelê Kurdistan re çi şerê çekdarî de û kîfah museleh û heta roja îro di xendeqê de ye. Xendeqa bergiriya Kurd û Kurdistanê ne tenê li va parçî, li her çar parçî. Yanî Gelê Kurdistan jî heqê heqê her kesekî didiyê. Heqê xayînan jî didiyê û heqê muxlisa jî didê. Heqê partiyekî Kurdistanî jî didê, heqê partiyekî ne Kurdistanî Yanî ew kesên ku didin dû kursiya û em bêjin ka bila Kurdistan bibe muhafezat û em tabiê Bexdadê bin û em nizanim çi bin û de heqê wan jî danê. Ewana tek kursîk nebirin. Yê me jî ev jî yanî ez pîrozbahî dikim li her yekî li ser rêbaza Barzanî ku ev serkeftina li ser hestê Iraqê aniha li ser hestê Iraqê vê carê bûye reqem sê. Ev jî yanî tiştekî gelek baş e. Gelek baş e partî me çaverê 30 kursî dikir aniha eger 32 e 33 e hesep e. Îca gelek têbînên din hene eger derfetê bidê min, bi taybetî li ew herêmên 140, madeyê 140. Ew herêmên Kurdistanî ew ê ku bi zorê ji dest partî girtine, bi zorê ji dest Kurdistanê girtine, bi zorê ji dest Kurd Kurdayetiyê girtine û teslîmî xelkekî kirine navê xwe Heşdî Şe'bî ne, navê xwe pkk ne, navê xwe kê ne, wa herêmna xelkê Kurd û xelkê Kurdistanî li wa herêmna heqê pkk jî da û xêrî pkk jî da. Heqê Heşd jî da. Heqê yanî bo nimûne li Şengalê. Bi rastî Şengalî ne bes Kurd in, Kurdê xawîn in, Kurdê resen in. Pkk û Heşd nehîşt kandîdên partî Xanim Viyan Dexîl û kak Mehme Xelîl derbasî yanî yanî partî li Şengalê diayê întixabiyê nekir jê re ne mesmûh bû. Şengaliya dengê xwe da Hersiya. Şengaliya dengê xwe da yê Zimarê. Yanî Şengaliya ji xayîna re got na Em Kurd in, em Kurdistanî ne, em tevî win zulm û zorê li me dikin, win nahêlin em vegerin Şengala ku bi xwînê şehîda ji dest DAIŞ'ê hatî, bi taybetî şehîdê partî, bi taybetî cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî di senger de bû. Şengaliya dersek te'l da xayînên çi şanzê Oktoberê çi piştî şanzê her wisa Kerkûkê jî her wisa Mexmûr jî. Dîsan partî serkeftin li van herêmna eva çi ye tê çi wate ye? Eva ku Kurd miletê me şareza ye, miletê me muxlis e, miletê me dizanê kî dostê Kurda ye û kî dijminê Kurda ye, kîjan hizba Kurdistanî ye û kîjan hizba ne Kurdistanî ye. Eva jî ji xwe yanî niha mêzînê hizba Ne destê şexsekî û du şexsî û ne ne xelkê malê siyasî îstîxdam kir, xelkê gelek tişt kir. Partî tenê helwêst, ew helwêstê partî yek, ew xedematê partî li menatiqê xwe ne du, hewandinê partî ji penaberê Mexmûrê û penaberê Kerkûkê û penaberê Şengalê yanî xwedî derketin Li madeyî 140, xwedî derketin li doza kurdî, xwedî derketin li xizmet xelkê, hişt ku partî ewro va berhemê pîroz, evê ku 32 kursî ne, 33 kursî ne li ser hestê Iraqê, eva tiştekî. gelek pîroz e û înşallah partî wê her û her bi hêz bibê û her û her eger çinkê eger partî bi hêz nebê doza kurdî zeîf dibê. Her hîna nîvero bû piştî nîvroyê Emar Hekîm Serokê Rewta Hikme pêwendî bi Mesrûr Barzanî re kir Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Îro hin jêderên Iraqî ragihandina Iraqî dibêjin Muqteda Sedr ew pêşniyar behs kiriye ku hikûmetekê li Bexda li gel Partî Demokratî Kurdistan pêk bînê. Yanî di ev hilbijartinan heta çi radeyekê pêgeha partî li Bexda bihêztir kir, partî wê sibe karibê bi çi rengî xizmeta Kurdan bike li Bexda? Yanî bi rastî ev hilbijartinên pêşwext ev wê rolek gelek girîng li Bexdadê werê lîstin. Partî ne tenê ne tenê hudûra partî li Bexdadê xort kir, hudûra Kurda xort kir. Çimkî wextê nûnerê partî li Bexdadê zêde bin, yanî nûnerê Kurda zêde ne. Yanî yanî partî niha kanê dengekî bilind bêjê ez mestirîn hizb im, ez nûnerê Kurd û Kurdistanê me, ez nûnerê Herêmî Kurdistan im. Kes nikanê bêjê partî re bêjê va Şengal a filan ye û Şengal na. Şengal bi şêweyekî demokratî, bi dengdan. Xelkê Şengalê bi dizi çûne, bi dizî pkk, bi dizî Heşid. Herb e, herb, xendek e. Çûye pişt sendoqê bi dizî xitma xwe li hersê ew ê eva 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 tiştekî hedarî ye. Yanî namak hedarî li Mexmûrê, li Şengal, li Kerkûkê namak gelek hedarî. Bawer bike, bawer bike kandîdê Kerkûkê Doktor Şaxewan gelek pîroz bê, dostekî ezîz e. Kak Şaxewan nikanî biçûya Kerkûkê û Kerkûk nedî. Û li vêrê partî Partî îdiayê ji bo Kerkûkê aheng li vêrê cenabê Serok Kak Îdrîs aheng li li Hewlêrê kir, nikanîn li Kerkûkê bikirana. Şaxewan Ebdullah çinkê partî ye, çinkê hizbê kurdayetî ye, berztirîn deng, berztirîn deng li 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 Kerkûkê bir. Eva tê wawayetê ku xelk wextê tu demokratiyetê bide xelkê, wextê nefes oksîjen bi xelkê re hebe, wextê çû dengdanê û çû pişt sindoqê xurfê sirriyê zanê deng didê kê. Tiştekî dî ez ê bînim. Belê. Ew kesên ku musaheme kirine Kerkûk û Şengal û Mexmûr radestî xelkekî din bikin, ji bawişî Kurdistan biqetînin, wana hemû ceza bûn, ne tenê ê Kurd, ê Ereb jî, Ebadî çar kursi birine. Tenha çar kursî. Ji 44 kursiya. Ji çil û da beziye çar kursiya. Yanî bi yanî ew ê ew ê ew ê ku Kerkûk û Şengal û nizanim çi radestî xelkekî kirine, radestî ne xwediyê wê kirine, ji bawişî Kurdistan qetandine, gotin ev menatiq ne Kurd, wana çi Ereb bin çi Kurd bin. Hizbin hene berê li Kerkûkê nizanim çiqasa kursi aniha kursîk nebirine. Yê Ebadî jî mielimê wan gişka bû, ostê wan bû, çar kursî li ser hestî Iraq tev da birine. Eva dersek e. Yanî bi baweriyê min bê di paşeroşê de li Bexdadê wê dengê partî bilind bê, wê dengê Malikî bilind bê, ev na kutle ne. Sadr, Sadr yanî ji berê jî carê yanî tevî hizbê yekê Teyarê Sadr ye me rêz jê re heye, binemala Sadr rolek xwe di Iraqê de hebûn û bê Sadriya Iraq hukum nabê. Belam ewana wek wek seqafet li ba wan her tim di opozisyonê de dimînin. Yanî di paşerojê de Sê, yek cenabê serok berêz Mesûd Barzanî ye, Muqteda Sedr e, Malikî ye, ewana û bê wê Sine jî Helbûsî ye. Yanî paşeroj. Lê belam dengê partî, partî ne tenê bi hêz derê Bexdadê, Kurda jî bi hêz dibê Bexdadê. Bo nimûne li Kerkûkê cara dî kursiyê, vê carê kursiyê Kurda li Kerkûkê zêde bûne, li Mûsilê zêde bûne Neynewa. Yanî wextî zêde bûne yanî kurdayetî di wan menatiqna de tespît dibê. Yanî yanî ez dibêjim rolek partî wê hebe. Başa mamosta Nûrî li vê derê berbijêrên partî li parêzgehên Iraqê din jî hebûn çi li Bexdad bêje çi li aliyê Cinûb yanî bi partî heta li wê de jî berbijêrê wê hebûn. Di vir de ev çi wateyek jê re tê? Tu zanî ew siyaseta hekîm a cenabê serok birêz Mesûd Barzanî. Ew efwa 2003 ji dubatê Iraqî re derxistî. Ev efwa ji eşaîrê Erebî re. Kî ji ereba mehkûm dibe direvê tê Hewlêrê, muezzez mukerrem. Ev ev siyaset tesamuh, siyaset hikme. Ev ê ku mirûne fi şekil salabe fi cewher ê ku cenabê serok Mesûd Barzanî bi taybetî bi ereba re, bi tirkmena re, ana ew jiyana ku li Enkawa heye, ew jiyana ku li Enkawa heye û berêz Kak Mesrûr Berzanî wê Enkawa ji nahiye bike mentiqe, ew ew pêkve jiyana ku li Şengalê heye, ew pêkve yanî Partî Demokratî Kurdistan bi fedlê siyaseta cenabê serok bawer bike hiştî xelkek ji Kurda heskî. Hiştî xelkekî ereb li Diyala, li Semawa, heta heta ew yanî ew endamê partî yan pêşmergê partî yan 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 Berzanî ew ê çûne Semawa gelek dostanî li wêrê di zemanê Saddam de ji zemanê Saddam û heta îro Partî Demokratî Kurdistan hiştî Hiştî Ereb bibin dostê Kurda. Wişkesalî li Mûsilê çêdibe, çiqas Ereb hene tên, yanî tevî li Kurdistanê darberûyê muqedes e. Darberû yanî nabê. He? Ew pezê Ereb ew merê Ereb ew bizinê Ereb hemû tên dibê bila yanî yanî Kurd her tim li Ereba hatine rehmê bi fedlê kê? Siyaseta partî, siyaseta Barzanî, hiştî elaqat ixwe Kurdî Erebî husni cîwar, husni cîwar baştir bibê. Ji ber wê lewane ye belkî kandîdên partî li muhafazatê cenûb jî ez nizanim gelek malûmatê min li ser tune ne belkî gelek kandîd jî û ji bilî wê wê heçî Erebê di perlemanê de wê piştgiriya partî bikin û Partî Demokratî Kurdistan wê serkêşiya doza Kurdî li Iraqê bike. Mamoste Nûrî, ez ê bêm ser asta Herêma Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistan ku partî bi tenê li gorî pêş ew amarên destpêkî ku destpêke dest derketine partî bi tena xwe bi qeder tevaya alî û hizbên din yê Kurdistanê deng û kursî anîne. Di vê derê de li ser asta Herêma Kurdistanê wata wê çi ye ku partî bi vî rengî hev hêz bû? Zanê berî ez herim wê ez hez dikim amace bi tiştekî bikim. Eno ez ji dil û can de ez Kurdê me û Şengalê pîroz dikim û carek din di riya dengdanê re dengê xwe gand dost û dost û dijminê Kurda ino ê me em Kurd in, em Kurdê resen in, em bi proja Mesûd Barzanî re ne û bila kes muzaweda li ser me neke û em Kurdê Yêzdî ne, em dûrtirî xelk ji Erban û Dewaişa û pkk û Hişûd û Mişûd û Taîfiyetê ne. Eva rîsalak pîroz bû, ez spasiya wan em dikin, taban wacibê wan e û em pîrozbahiyê wan dikin. Bi nisbet ser hestî Kurdistan, yanî Partî Demokratî Kurdistan bi qeysî ehzaba hemiya birî zaîden şeş heft kursî. Ne ku bes du qat, na na. 33 li wêrê 58 in. Bi tena xwe bi qasî wan aniye bêhtir. Qasî wan û zêde, pênc şeşik zêde. Ewa nayê wa wateyê ku partî îstîfrad bike bi hukm li Kurdistanê. Nexêr. Partî Demokratî Kurdistan carê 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 şirîkatî qebûl kirî bi hizbekî 17 kursî di perlemanê kir. Reqem sê bû. Yekîtî reqem sê bû, partî îstîfrad nekir, dîsa wek şirîkî stratejî. Ê me ez dibêjim, ew siyasetê partî ew ê îstîwabê xêrî xwe. Aniha em bêjin goran kursîk naniye ne? Belkî siba di paşerojê de hikûmetek çêbibe, belkî wezîrekî jî bidin goran. Partî îstîwabê xelkê dike. Partî dilê xwe fere ye. Partî bawişê Kurdistanî ye, hembêzê Kurdistanî ye, ne hizbokek e. Heta ku mexrûr bibe û wellahî bêje filanî ne tewzî'ê sulutata deselat ne li gor kursiya dike. Wextê şirîkatiyê bi filan hizbî re dike, filanî re dike, filanî dihewîne, filan hizbî kê dike reîs parleman, filan yanî ew wextê razî dibe ewa ji bo ji bo parastina qewera Herêma Kurdistanê. Çimkî partî dizanê Herêmî Kurdistan mustehdefe wek qeware. Xelkek dixwaze Herêmî Kurdistan bibe muhafazat û ew muhafazatna yek û yek muhafizik teyîn bibe ji Bexdadê de û tabiê Bexdadê bin û Şengal Erebistan e û nizanim çi xelkek wa dixwaze. Da ku rê li wa planna hemû werên birîn, partirî partî bi kêmtirîn behr, bi kêmtirîn wezaret, bi kêmtirîn. Qebûl dike da ku hemû îstîwab bin, nav mala kurdî rêk û rêk û pêk bin. Yanî ji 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 sala 91 de wextê raperî ji berî wê Cebhe Kurdistaniyê de û sala 91 û heta yanî yanî ji 66 de heçî ji partî qetî ne. Rêbaza Barzanî tim îstîwab kirine. Werin, werin, li nav mala kurdî bin. Hewandina bihewin. Neçin hembêza xelkê, neçin Bexdadê, neçin Tehranê, neçin filan derê. Aniha jî vê carê jî tevî partî serkeftinek, serkeftinek yanî duqatî gişka birî dîsa ez tewequ dikim, ez tewequ dikim partî gişka îstîwab bike û bawiş bike û kesî li derva nehêlê, çinkî 2003 carekê di di xîtabekê de birêz Serokê Herêmê Kak Mesûd Kak Nêçîrvan Barzanî got ê ji min re ewlewiyet tertîb li Beyt Kurdistanî ye. Yanî hizbê yekem e, heq heye serokê hikûmetê bê, heq heye serok, heq heye kursîkê nedê kesekî. Belkî mudîr nahiyekî jî nedîk bes nexêr. Here binire çiqas mudîr nahiyê yekîtî ne, çiqas mudîr mantiqa, mudîrê qeza meselen em bêjin goran. Ev e siyaseta partî û ev sir necaha partî ye. Partî ji bo vê bi ser dikeve. Çinkî xelkekî îstîwab dike. Gelek spas ji bo wî mamoste Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tê mêvanê bû li stûdyoyê. Gelek spas mamoste. Wala ez hez dikim tiştekî dî. Belê kerem ke. Yanî ev serkeftin me min ne ji bîra min çûye ez pîrozbahî li pêşmergê Kurdistanê dikim. Ew pêşmergê ku çûne Şengal îro xelkê Şengalê heqê wan dane. Ew ê ku çûne Şengal ji nav lepê DAIŞ derxistine û xiyanet Şengal carek dî çûye. Xelkê Şengalê ewro ez pîroz dikim û fi'len em destê wan maç dikin ku heqê pêşmerga danê ka dêmek xwîna we ew bergiriya we vala neçûye bijî kurd bijî partî bijî pêşmerge bijî serok Mesûd Barzanî. Dubare spas mamoste Nûrî. Spas.